Temaşevanê hêja, ji navenda nûçeyên me 24 ve dem baş. Her salê zêdetir ji 57,000 kes li Îranê de bi sedema pîsiya hewa canê xwe ji dest didin. Bi sedema nebûna şewata bîveç li wêzegehên berhemanîna berkê, maşînan, şirket û karên rojane ya xelkê Îranê bi qaseke zêde dûkel tevlî hewa dibe û ti sîstemek jî bo palavtina wan dûkelan li kargeh, maşîn û şirketên berhemanînê bi taybet wêzegehên berkê de nehatiye berçavgirtin û piraniya dûkela ku tevlî hewa dibe ji cûra gelek metirsîdar e. Li vê derheq de Elîrîza Reîsî, cihgirê wezîrê tendirustiyê rejîmê ragihand ku her salê zêdetir ji 57,000 kes li Îranê bi sedema nepakijiya hewa canê xwe ji dest didin û her wisa li navbera 17 heta 18 milyard dolar xisara malî bo çareseriyên pizîşkî û warên din de bi Îranê dikeve. Û belavbûna dûkela hûra 2.5 mîkronî rêxweşkerê nexweşiyên gelek metirsîdar ên wek şêrpence ye. Rejîma Îranê ti giringiyekê nade canê xelkê û şewitandina mazotê li wêzegehan roj bi roj levîtina hewa zêdetir dike û şewata xirab û nestandard li warên din de jî tê bikaranîn. Bi vî awayî em gehiştine dawiya vê nûçeyê jî her nûçe xweş bin. Ji navenda nûçeyan û me 24 spas ji bo sala çûyî û serkeftin û pîrozbayî ya sala nû.